Ji destpêka pênge vaştî û civaka demokratîk ve rêberapo ji Şengalê û civaka Êzdî ra sê peyamên taybet şandin. Di derbarê vê mijarê de endama têkiliyên derve ya Tevgera Azadiya Jinên Êzdî Suham Şengalî ji ajansa Anefêra axivî. Suham Şengalî diyar kir ku pêwîst e civaka Êzdî peyam û diyariyên rêberapo baş fêm bike û got bi vê diyariyê re rêberapo ji me zanebûnê dixwaze. Rastî jî bi peyamên xwe destpêkê de jî bi girîngiyekî gelekî mezin yanî civaka Êzdî kire beşekî esasî vê pêvajoyê. Civaka Êzdî girîngiya vê diyariya ku rêberapo ji me re şandî gelekî fêm bikin. Rêberapo ji me zanebûn dixwaze, bi rastî jî dixwaze civaka Êzdî, ciwanên di nava civaka Êzdî de jin hemû jî bi xebatên zanistî re meşgûl bibin. Rêberapo vê ji me re dibêje bi zanebûnê, bi perwerdekirinê em ê bigihîn azadiya xwe, em ê welatekî azad û xweser ava bikin. Bi rastî jî em ê weke civaka Êzdî xwedî lê xeyalên rêberapo derkevin û em ê ji civakekî zana, civakekî bihêz, civakekî bi îrade re pêşengtî bikin. Li ser fikrê rêberapo, li ser ramanên rêberapo xwe di vî fikrî de kûrkirin, xwezara kirin, ji civaka xwe re heta talê jî pêşengtiyekî xurt bikin. Careka dî bi navê civaka Êzdî em spasiya rêberapo dikin û em spasiya malbata wî dikin ku em dikarin bêjin bûn sebeba heka ev mêzgînî dana civaka Êzdî û em ê heta talê ji bo azadiya rêberapo a fîzîkî têkoşîna xwe bilind bikin û bidne meşandin û heta taliyê em ê li ser fikrê